Li bajarê Dêrsimê Seyid Riza û hevalên xwe di 84mîn salvegirina sêdarkirina wan de bi çalakiyan hatin bibîranîn. Alevi açılımlarıyla Kürt Alevileri ve Alevileri kandıracağını düşünüyor. Parêzgeriya Dêrsimê bi hinceta rêkarên koronayê rê neda çalakiyan. Hêzên asayişê derdora peykerê Seyid Riza dorpêç kir. Endamên malbatê, siyasetmedar, nûnerên sazî û rêxistinan bertek nîşanî biryara parêzgeriyê dan. Parlamenter û peyvdara HDP Ebru Günay got, Seyid Riza ji bo nasnameya xwe têkuşiya û hêjî Kurd bi heman daxwazê tê dikuşin. Daxwazê wan taybet bi niha goristana Seyid Riza li ku ye li vê demê tertele Dêrsimê çi hatiye qewimînin yan dixwazin ew çiyê wan hani arşîvê wan bê vekirin yadin ji hûn zan aslında tertele Dêrsimê bi taybet zarokên Dêrsimê bi taybet jinên yani bi zarokên jin hatin wenda kirin bi şeklekî hemberî bi axê xwe re hatin revandin û bi marûzê pişaftinê bûn yani wana li hakune li yani akıbetê wan çi ne dixwazin wana eşkera bibin. Hep beraber. Çalekvanan dan zanîn ku ji beriya serhildana Seyid Riza û heta niha Kurd daxwaza naskirina nasname, çand, ziman û baweriyên xwe dikin û heta ku bigihêjin van mafên xwe yên herî bingehîn dê têkuşîna xwe bidomînin. Bunlar bizim için önemlidir. Serokê navenda lêkolînên Dêrsimê Selman Yeşîlgöz got, 84 salin, ol, ziman û çandawan tê redkirin. Lêbelê li beramberî vê yekê jî têkuşîna wan berdewam dike. İşte çor seruma hurende meselenin na seydun xuvazemi. Asere çıterke zonema itikatema kamiyama inkar kerda işte çor seru a politika devlet de devam kene. Neviya Seyid Riza, keça Ali Riza Polat, Seliha Polat jî bertek nîşanê qedexekirina çalakiya bîranînê da û got, bapîrê wê û hevalên xwe tenê daxwaza mafên xwe dikirin. Seliha Polatê da zanîn ku li hemberî neheqiyan sekneke Seyid Riza hebû. Divê ev sekna wî mînak were girtin. Bizim için 38 bitmedi. 84 sal derbas bûn, lê di nava van 84 salan de me gelek êşên giran kişandin. Ji aliyê me ve bûyerên 38-an bi davî nebûne. Ez hêvî dikim ku rojekê bi davî bibin. Neheqiyeke mezin li bapîrê min Seyid Riza hat kirin. Ji ber dozaviya mafdar ew hat sêdarkirin. Vî li dijî neheqiyan serî hilda. Ji ber ku vî ji bo gelê xwe têkoşîn kir. Ez îro şînê nagirim. Li gorî zanyariyan di dema bûyerên Dêrsimê de da ku nekevin destê neyarên xwe de çil jinan ji zinarên halvorê xwe avêtin xarê û dawî li jiyana xwe anîn. Çalekvanan ji zinarên halvorê gulên Qornefîl avêtin çemê Monzorê û ew jin jî bibîranîn. Katledilişlerinin 84. yılında Dersim'deyiz. Parlamentera HDP Tülay Hatimoğulları got, bila ji Kurdan, ji Aleviyan lêborîn bêxwestin û êdî aramî û aşitî hebe. Parlamenterê HDP yê Dêrsimê Alican Ölnû jî da zanîn ku Seyid Riza, Mele Mustafa Barzanî, Şeyx Saîd, Elîşêr û pêşengên din hafızaya Kurdan e. Hafıza Kurdistaniya. Tabii na hafıza tek jû tanıyor, tek jû Seyid Riza niyo, Pir Seyid Riza niyo. Zima zonene ki Kurdistanê, tarixê Kurdistan de xêlî hafızayê esti. Tabii çor parça Kurdistan de hafızayê esti. Molla Mustafa estu, Kadim Muhammed estu, işte orası Şeyx Saîd estu, Hoverestana Ağrı de esti. Koçgiri'de Alişer, Haydarbek, Alişaniye esti. Ne pür hafıza Kurdistaniye. Hafıza çıkya, Hoverestana Kurdistaniye. Tabii çötek esra hover ve neş naik zulm zorları kene zone Kurdistani, kültüre Kurdistani, tarihi Kurdistani vartara vedari. Nika ver ve dey tabii ki kene verinde ney vedari. Seyid Riza û hevalên wî ji bo hevdîtinên li ser bidawiyanîna şer ji bo bajarê Erzincanê hatin vexwendin. Lê di 5 Îlûna 1937 de di rê de hatin girtin. Di 15 mijdara 1937 de li bajarê El Ezîzê bi kur û hevalên xwe ve hatin sêdarkirin. Heta niha jî cihê gorên wan nediyarin.
مالباتên wan û Kurd dixwazin ku cihên gorên wan werin eşkerekirin, arşîvên wê demê werin vekirin, biryarên dadgehkirina wan werin betalkirin, çarenivîsa wan zarokên ku wê demê hatine revandin û bêserûşûnkirin werin zanîn û lêborîn bêxwestin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Dêrsim.